Ji gundê Xennamiyê yê Dirbêsiyê Mehmûd Biro li gel min e ku bi xwe xelkê wî gundî ye. Birayê Mehmûd dema te xweş be bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Serçavê min. Baş im, tu çawa yî? Baş e, tu sax bî. Ev kî ne yên ku we tehdîd dikin û dibêjin hûn ê mûsima xwe 25% bidin me, eger hûn nedin me hûn ê mûsimê nebînin. Kî we tehdîd dike? Evana li gor Xwedê derase ji me re got, Xwedê erdî berê ne, jê dibe Bu'dwan. Gundê gundê dora serê Kaniyê. Ew grûpek vanê miselhîn pê re bûn, riyê wan hebûn ku kirasê kiras li wan bûn û dihatin xwediyê derasê dihedidandin hûn hasil birin. Belê. Û ev sala bê jî xwe ser erd. Aha. Erebê wê deverê ne. Ê erdê we li wir çi dikin kekê Mehmûd? Çima erdê we li wir in? Erdê me wexta ke ew hîzam li erebî çêbû, erdê melaka jî çû, teb'en melak Ferhan el Îsa bû û em jî felah bû tê de bû. Erê erdê melak jî çû ê felaha jî çû. Îca li wê dera dan me li beriyê koka çayê Ebdilezîz li aliyê xerbî. Weke we tawîd bikin ew erd dane we yanî. Weke tawîd. Erê ez ji devla vê xet el eşra ew yê beriyê dan me. Aha. Berê yani ji 80 musim musim hat û heya ana va îsal ev musim hat musim nehat. Çend kes weke çend kes çend cotkar musimê çend kesan tê tehdîdkirin ku bibin bidizin talan bikin? Eveya em 28 mal va kaxet islah zîraî dayî me beyan mesaha. Aha. Ev kaxet berê jî min rê Bîla Fetah de. Aha aha. 28 mal Eveya ve Reîsê Dayret Islah Zîraî ji hikûmeta Sûrî dayî me beyan mesahayê 28 mal em muntefi'in wê dera. Dan me erd. Aha. Hûn dikarin herin nava erdê xwe? Na em nikarin herin. Nikarin. Silahê wan destê wan de ye û got emaneyê dadixistin yani bi lixweta kuştinê diştexilin. Kî wê her wê de. Çend kesin ew Ebdilezîz Çend kesin ew çend kesin ên ku tên sîlah di destê wan de ne û tên we tehdîd dikin? Dor çar pênc heva bû. Xwediyê derasê got û ew xwediyê erd ê dibê xwediyê erd jî got bû Edwan got ew ji wan re bû û dihatin got emane sîlahê dadixistin û got were li xwe kuştinê diştexilîn yani. Yani ê biştexil mî bikuş. Birayê Mehmûd, erdê we di sînorê rêveberiya xweser de ne yan jî di sînorê hikûmetê de ne? Berê bin destê rêveberiya xweser de bû. Aha. Îca piştî ev çî toş çêbû vegeriyan ev wetê qese de ji wê de vegeriyan wê de bê bê eman ma yanî ti tiştê tune kes tê tune yî. Îca vana ev farax îstiqlal kirin û çûn. Ji xwe bi nav xwediyê derasat ketin muzaraa yanî were bi lixweta kuştinê eno em ê erd bistînin pişma mentiqa a me kes seytere ser tune yî. Ji gelek heva stendin. Dest danîn ser erdê gelek heva. Ha yanî birine jî. Yanî birine dest danîne ser û nahêlin xwediyên wan erdan bikevine erdên xwe. Ha ceh birin û genim jî hinek neçin mîmayê xwediya derasê newêre biçine. Dibê me wê jî bibin. Got ev sala bê jî erd da dest danî ser got bera kes neyê got em ê erdê xwe biçînin. Erdê te xwe çiqas çû? Ê te bi xwe çiqas çû? Ê min 300 dolim. 300 dolim te çi çandibû kekê Mehmûd? Genim û ceh bû. Mûsim baş bû îsal? He mûsim baş bû. Me ji 80 mûsim nehat îsal mûsim baş bû. Ew jî destê xwe danîn ser. Ew jî mûsim mûsim baş bû ew jî nehiştin ku mûsim bikeve destê te yani. Te te xêr ji wê mûsimê nedît. Te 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 xêr xweşî ji wê mûsimê nedît. Na me kişa nedî 28 malbat. Heyf. Û xeyrî wan kes jî xwe. İnşallah hûn ê xêrê jê bibînin. We we xeber neda asayîşê we muhafiz, mentiqe, hikûmet we we ji kesî re negot ku ev zilim li we dibe. Belê em çûn em çûn mihafezê mihafiz ne hazir bû. Ê ê dîwanê Mamoste Ibrahîm ji Amûdê bû ew jî alîkarî kir. Ji me re teqrîrek nivîsand got ana mihafiz bê em ê bidênê. Piştî çend roja bi me ştexilî got qediye bûyî cemaî got em gelek erd çûne got em mihafiz ra kişamî ala esas. Pê hûn ê pêkevin yanî hûn hûn dev ji vê meselê bernadin? Hêna yanî çi destê me bê me bikin em em derin em ê herin dîsa cem mihafiz em ê herin. Hekî birsiyarî di vir de hebin herin cem wan. Bera dengê me bigihînin Şamê jî. Heqê we ye yanî mûsim hat û mûsim baş e û ew çekdar ereb in nahêlin hûn bikevine nava zeviyên xwe û mûsima xwe bibin. Heqê me ye û yanî yanî ti qerar ji dewletê derneketiye ino erd li melaka vegere. Belê. Bes hema li mentîqakê hinek xwe were bikin yanî qanûnek dewletê de heye. Na bil cîkî qanûnek şiklekî bû cîkî bû qanûnek şiklekî. Rast. Mala te ava hêvî dikim hûn bigihên heqê xwe, bigihên mafê xwe û heqê we neyê xwarin bi rastî nabe. Berê berê zilm û zora ku hatiye kirin û û ew mexmûrî ketine nava zevî û erdên Kurdan û bi ser de jî nahêlin mûsima xwe rakin. Zor spas. Mehmûd Biro xelkê gundê Xennamiyê yê Dirbîsî. Em jî pasiya te dikin û a qeneta Rodaw. Serçavê min. Te her hebî.